Agahiya me yekemîn derbarî rêzefîlmekî nû deyî. Belê, komîna fîlma Rojava guheta niha gelek berhemên filîmên, klîbên bêhempa çêkirine, niha rêzefîlmê xwe duyemîn kişand. Ê yekemîn tava sor bû. Ê duyemîn navê wî Evîna Kurd e. Kan binerin bê ev rêzefîlm naveroka wê çi ye, kê senaryoya wê çêkiriye, kî derhêneriya wê dike, wê çend xelek bin û her wekî agahiya derbarê fîlm de bi çi rengîne em di dosyaya xwe de temaşe bikin. Komîna fîlma Rojava piştî kişandina rêzefîlmê Tavasur niha jî dest bi rêzefîlmê Evîna Kurd kiriye û amadekarî li ber qedandinê ye. Rêzefîlmê Evîna Kurd ji 15 xelekan pêk tê. Derhênerên rêzefîlm Numanî Ghît û Haşim Aydemirîn. Rêzefîlm balê dikişîne ser salên 2017 û 18. Nivîskarê senaryoya rêzefîlm Akın Ronî xwest vê peyamê bigihîne temaşevanan. Di rêzefîlm de nêzî 20 karakterên sereke hene û çîroka wê jî li ser malbatekê ye ku koka wê digê ji serdema Şêx Seîd sala 1925. Endama komîna fîlma Rojava Çiya Hicran Çîçek têkildarî rêzefîlm wiha axivî. Müseselime piş şoreşi fiziki yani askeri avakırına şoreşi ecvaki biçi rengi bun, bıçava bun şoreşi Rojava da civak çava tevli bu ve şoreşi rola var, misyona var, rengi var, çava bu. Asıl yani embejin navarok ev bu avakırına şoreşi. Avakırına şoreşi da zahmeti ve şoreşi çavaya. Em bejin çi tengasi dikşinin, milletime çava tengasi kişende keyif hoş buna çava, eşavi çavane. Me xwest müseseliki yani vak civaki yani perani çurukime zaten civaki. Malbateki me heye, malbateki freye. Em ta Şêx Seîd digirin hatta ten Ali işte naha vakteki işte 2017-2018 avakırına Rojava. Freye her malbateki me ferdeki çurukeki heye. Yani hevldaneki wana embejin nava yani nava şoreşi de misyonu wan çoğaye. Projeki dünce içi bu yani komendisa ve psikiyatrira kırım ve proje çekir Tavasur ama ev yekemine projeki avkas berfere prodüksiyonu ki avkas mezin bir zahmeti nava şerda o avkas delfete küçük da me xwest müseseliki ulo çekin jiberku ihtiyacı kemasiye me civaki heye yani aleki da civaki me em tişteki çetkin vedere herkes de becim ya hafta sali ama peviste em bana beden temaşa kırınca em beden nas kırınca Endamê komîna fîlma Rojava Mesûd Kirat ku wî jî di kêşana fîlm de cih girtiye derbarê fîlm de ev tişt gotin. و rêzefîlm bû çend heyvên em kor dikin bi navê Evîna Kurd. Xwe Evîna Kurd her kesek mumkin e bifikire evînek wek hezkirin navber du kesa da. Xwe newisa Evîna Kurd bi girêdayî axê kir. Girêdayî kese mesela bibêjim kesin naxwazin axê wî here. Kesin hezkirinê wan ji axê re lanet çîrok da hinek dixwazin derkevin ji ser axê xwe hinek dixwazin şer bikin hinek dixwazin bêlin yani wisa çîrok civakî ye çîrok hinekî di malbetkî da birê dikeve di malbetkî da jî ew hezkirinê her kesekî tê ziman bes niha mesela dêrîkê xist kişandin li wir bû em zivirî hatin qamişûl xist hatin hesekê xist niha taliyê me çû şedadê dîmenê xwe girt ew jî berxwedanîkê yani ew demê em dixwazin tiştekî ji milletê xwe civakê xwe re çê bikin em dixwazin rastî di hindir roj ava da her kesek wek navê Evîna Kurd bêye.